Derbarê rewşa Kobaniyê ev rewşa dawiyê êrişên DAIŞ'ê, êrişên kesên kevneperest û bi alîkariyê hinek welatên herêmê dixwazin devera Kobaniyê dagîr bikin wekû Şengalê bi serê miletê me ê Kobanî bikin lê ema berxwedaniya YPG wê bersîv da lê hinek Kurdên me hene Bê îrade bersîvên ne rewa ji wan tên derketin. Dixwazin şerê ne rewa jî yê dijminan bi serê me û bi serê gelê me li Kobaniyê pêk bînin. Win Birêz Xerîb Hiso bi me re ye li ser xetê. Birêz Xerîb Hiso nûnerê Hikûmeta Rojavayê Kurdistanê li Herêma Kurdistanê. Hûn bi xêr hatin. Win di vê barê de çi dibêjin? Ev nêzîkî hefteyekê bû êrîş li hemû aliyên li ser Kobanê de dibûn. Piştî ev demekê şer di alanê de hatibû sekinandin, şerê li Ceza çêbibû, şerê li Til Hemîs û Til Berakê hebû. Piştî têkçûna DAIŞ'ê li wê her du herêman bi zirarekî mezin di wê derê de têk çû. Yekîneyên parastinê dest danîn ser alavên wan, dest danîn ser gelek gund û cibilxaneyê wan ê ku di wan gundan de hebû. Bi rastî di wan her du nuqtan de DAIŞ têk çû û zirarekî gelekî mezin dît. Ji bona vê jî berê xwe dane ku derê dîsa berê xwe dane Tirkiyê ew gorî di berê xwe dane Kobaniyê. Çima Kobaniyê dîsa carekî din berê xwe didinê? Yanî gelek meselen behs dikin, nîqaş dikin Kobaniyê rast e dilê dilê Kurdistanê ye, rast e di navbera her du kantona Zigînê her di kantona Efrîn, kantona Cizîrê. Mewqayekî wî gelekî stratejîk pir muhim heye di Rojavayê Kurdistanê de. Lê ji wê zêdetir dema ku DAIŞ bi ser Kobanê de diçe, rast e wî tiştî dike hedef, lê hedefa xwe yî zêdetir jî ku kanibe îrada gelê Kurd di Kobanê de bişkîne çima nêzîkî Tirkiyê ye, li ser xeta Tirkan e. Çargoşeyê Kobanê dorpêç dibe. Him ji aliyekî Tirkiyê de sê aliyê dîtir de jî DAIŞ û hevkarê xwe Hesed her tim dibin sê mehwera de êrîş li ser Kobanê çêdibe. Niha dîsa dibe heftayeke êrîş di sê mehwer de li ser kantona Kobanê bê navber nehatiye rawestandin û di aliyê dîtir de jî dewleta Tirk hêzê xwe yê eskerî, cibilxanê xwe yê eskerî ji niha zêdetir berê xurtir li ser xeta sînorê Kobanê û aliyê bakur rêz kiriye û aniye heta herêma Til Ebyadê. Mamoste, Mamoste Xerîb, eya gelo tu belge destê we de hene ke dewleta Tirkiyê alîkarî û hevkariya DAIŞ'ê di aliyê serbazî de dike li dijî Kobaniyê? Niha di vê îtarê de meselen ez dixwazim bêbêjim yanî hevkariya ku heye tune Tirkiye bi xwe dibêje hevkariyê min heye. Yanî helwesta Tirkiyê, nêzîkatiya Tirkiyê ji bo rewşa ku di hundirê Sûriyê de di roja destpêkê de diyar e. Tirkiye bi opozisyonê re danûstandinê xwe dike, li piştgiriya opozisyona Sûriyê dike. Çi a çekdarî dibû çi a siyasî dibe. Niha şona a çekdarî. Ev du sal in DAIŞ şona wan de ye. Hevkariya Tirkiyê bi DAIŞ re qut nebûye. Ne ku em dibêjin tenê wan li sergehê tune, çapemeniya navnetewî jî vê tiştî ispat dike. Kampên DAIŞ'ê di Tirkiyê de hene. Sînorê Tirkiye û Sûriye ji bo DAIŞ tê bikaranîn. Bê ku Tirkiye kanibe mudayiqakê ser DAIŞ'ê çêke. Herî dawî herî dawî ev civîna ku li Fransayê çêbûye bi beşdarbûna çend dewletê ji bo mesela Iraqê û mesela Sûriyê û kiryarên DAIŞ'ê çawa çewt bikin pêk bînin, Tirkiye tevlê vê civînê nebû. Çima tevlê nebû? Ku em ne hazir in bi DAIŞ'ê re şer bikin. Dibulmasiyê me li cem DAIŞ'ê hene. Belê em ê bêjin dibulmasiyên Tirkan li cem DAIŞ'ê hene, hejmarê wan çiqas hene? Na bi hezaran e, ma bi sedan e, bi dehe 15 însan in. Xwîna van dehe 15 însanan. Ma ji xwîna Sûriyê sortir e? Ma xwîna van ji xwîna Iraqî û Kurda sortir e? Na wele ne sortir e. Lê ew bahane ye, hicet e. Ji bona ku xetera DAIŞ'ê li ser xwe de nîne, îcar Tirkiye du rêka dimeşîne, du xeta dimeşîne. Bi her du xet siyasetê çewt in, ji bo Tirkiyê wê bibe zirar. Na DAIŞ meselen îro êrîşê Kobanê dike. Berî bi du roja li Girê Naxlan dewleta Tirkiyê Virgunê trênê tije sarûx û qezîfe kirine. Sîleh aniye ji DAIŞ'ê re boş kiriye li aliyê Tul Abyad û îro ev sîlehna û ev zexîra li qarşî îrada gelê me li Kobanê aliyê gundê Çormikê Wexna hatiye karanîn. Ne ku li wele em bêjin şerekî weke berê tê meşandin. Şerekî bi hawana tê meşand, şerekî bi sarûxan tê meşand. Dehe 15 gund tam tam texrîbat tê de çêkirine. Kî vî kî pişt vî şerî ye? Dewleta Tirkî pişt e. Yek alî din de kî ku vî şerî îdare dike, kî ku vî şerî hîro li Kobanî îdare dike û dide meşandin, Subayê Tirkan e, ne DAIŞ e. DAIŞ we îmkanê xwe tune ye wergî rehet rehet bêje wele min gund rizgar kirine, min gund tehrîr kiriye. Rehet rehet va saroxna, va sîlehna ji Mûsilê anî. Sîleha ku ji Mûsilê birê li hember Kobanî, îrada gelê Kurd, li hember berxwedana YPG û YPJ da şixulandin, têk çû ew sîleh. Lê pekê gelo em pirsin, ev sîlehê ku va çend roj bi dest van ketine û pê dibêjin me gund rizgar kirine, me gund tehrîr kirine, ev sîleh ji ku aniye? Gereke lêpirsîn li ser vê çêbibe. Gereke kî kî vî şerî, kî vî şerî amade ye, kî serkêşiya vî şerî dike, hesab jê were xwestin. Baş e mamoste, niha Îtîlafê Niştîmanî ê Opozisyona Sûriyê ji bo azadkirina 18 gundên Til Hemîsê ji aliyê YPG'ê re şermezarî kirin û gelek buxtan û bêbextî bi serê YPG'ê kirin, gotin komkujî çêkirine. Gelo ew piştgiriya Îtîlafê ji DAIŞ'ê re li Til Hemîsê nabe piştik ji bo êrişa wan li ser Kobaniyê? Yanî îtîlafa ku heye, koalîsyona ku heye, îtîlafa ereban e. Îtîlafa îtîlafa piştgiriya Be'sî Sufînî ne. Îtîlaf piştgiriya Îslama tundrew e. Bi alîkariya DAIŞ e. Îtîlaf DAIŞ bernade lê Kurdan nagire. Temsîlciya wan dike, temsîlciya Kurdan nake. Ê baş e alî Kurdî tê de ye mamoste. Alî Kurdî tê de ye yanzeh hizbe duanzeh hizbê Kurdî bi navê ew ê Encûmena Niştimanî Kurd tê de ye. Aliyên dinî Kurdî tê de ne. Gelo van Kurd tê de hîç helwêsta wan tune? Yanî bandora wan di hundir wir de qet tune heye eceba? Yanî min ê dixwest ev bigota. Îro îro îradayekî siyasî Kurdî ava bûye. Li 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 di Rojavayê Kurdistanê de nemûz nemûzica demokratîk a çareserkirina demokratîk ya pirsa Sûriyê giştî di Rojavayê Kurdistanê de av bûye. Ê ev îrada xweser ku li wê derê çêbûye nerehetiya nerehetiya koalîsyonê tê, nerehetiya Tirkan tê. Vana bi hev muşterek in hev dirin, muttefiq in. Bi dewletekî îslamî li ser axa Rojava hazir in, amade ne, qebûl dikin. Lê ema îradayekî siyasî, îradayekî xweser, demokratîk ji bo çareserkirina hemû pirsgirêkên Rojhilata Navîn vê xeterê dûr dixîne, vê xeterê dawî dike, vê qebûl nakin diçin dewleta îslamî destek dike. Dewleta Îslamî ya serjêkirin û firotina dixwazin xwe bikişkin wê destek dikin. Yanî vir de eyb e, mixabin, şermekî gelekî mezin e. Îro dema ku tu dibêjî 12 partiyên Kurd bi navê Encûmena Niştîmanî di nava îtîlafê de ne. Bila ew hesab ji xwe bixwazin. Bila ew ji xwe bipirsin. Ev êrîşê ku têne kirin û ev şerî ku tê kirin û koalîsyon di nava şer de ye. Eger ku tu hesab bikî û Encûmena Niştîmaniya Kurd quwetekî xwe tune, tiştekî xwe li ser erdê tune û ne wan partiyê ku bêjin temsîlciya îrada gelê Kurd bikin, wê jî ew jî tune ye. Lê koalîsyon ji. wan baştir dixebite û koalîsyona ku hey ji bo gelê xwe yê Ereb dixebite, ji bo DAIŞ dixebite, ji bo opozisyona xwe yê kutrew û a a a sufînî dixebite. Yanî eger ku em muqarene bikin îtîlaf, koalîsyona ku hey dixebite, derve li hundir li her derekê dixebite. Ema Encûmana Nîştîmaniya Kurd ew diçe alîkariya wan dike. Ew diçe xizmetekê ji wan re dike. Ew dibê hevalê me ne, dostê me ne, hevalbendê me ne, şerîkê me ne. Ê vaye piştgiriya DAIŞ'ê dike, demekî tu jî şerîkê DAIŞ'ê. Ê vaye piştgiriya Tirkan dike, demek tu jî şerîkê Tirkan ê. Ê vaye piştgiriya dijminê dijminê gelê Kurd e, ê demek tu jî şerîkatiya wî dikî. Ev eyb e, yanî tiştekî wisa çêdibe, em dibêjin Encûmana Nîştîmanî, Encûmana Nîştîmanî mixabin. Encûmana Niştîmanî ne min dikanî bibê niştîmanî. Encûmana çend partiyan e û xwe li hewayê tîne li ser hesabê va pêvajoyê ku çêdibe, li ser hesabê va kedê ku çêdibe ji xwe re siyasetekê dike, xwe pê qinaetkirin dide, Mamoste, wê jî dixofîne. Mamoste, Win çima derfetkî ve nakin, win van ber xwe nakşînin, win nayên dîsa careke din li hevdu werin, bi hev re xebatekî bikin? Ne mesele yanî lihevhatinek û xebatek û oderekî wisa. Yanî ev kê kê derê pêşiyê kê girtiye? Şoreşek heye, îradek heye, civakek heye. A civak ev îradeyê ban dike, bangawazî dike. Ev çend meh ev bangawaziyê dike? Destekê ji Kurdistanê dixwaze, destekê ji gelê Kurd dixwaze, destekê ji navnetewî dixwaze. Dibêjin werin, hewar dike, werin alîkariya min bikin, werin ez şer şerê giran ez îro di vê derê de şerê parastinê didim meşandin. Destekê û alîkarî ji her kesekî tê xwestin. Yanî ev ezîmatê dixwazin. Derê pêşî kê hatiye girtine? Kê kê me neandiye? Hatiye kar kiriye û kesî me neandiye. Îro ev mileta çawa hereket dike? Ev sazî haqasa sazî û dezgeh, haqasa partî di Rojavayê Kurdistanê de cihê kî heye, cihê vana tune ye. Ev ne ne mesele ku wele derî vekirine yan qebûlkirin û neqebûlkirin e. Ew wê îradeyê qebûl nake. Baş e mamoste, wekû diyar e Partiya Yekîtiya Demokratîk a Kurd birêz sekreterê wê birêz Şêx Alî hatibû bi hemû aliya re hevdîtin kir û hatibû ba we jî û em dizanin birêz Şêx Alî roleke pir aktîf û pir erênî di vê dawî de dît wekû endezyarekî yekbûna yekrêziya tevgera Kurdî Rojavayê Kurdistanê rola xwe dît. Gelo di vê dawî de em bîstin û hinek aliyên jî li hember wî helwêstên nerewa derdikixin. Gelo va çi ye, çima yanî rola wî yanî erênî bû, ne erênî bû, yanî çima va hinek hene nerazî ne bi rola birêz Şêxalî bo yekrêziya gelê Kurd Rojavayê Kurdistanê? Yanî ne ji tenê ji bo birêz Şêxalî yanî birêz Şêxalî û birêzên dîtir jî hene, sekreterê hinek partiyên hene. Hema rola wan di Encûmana Niştimaniya Kurdî de tune ye. Rola partiya wan tune, nehiştine. Çend partiyekî tenê hene xwe kirine yek, êgo di siyasetê bi serê va partiyê didin didine meşandin ew in. Hema yanî kesatiyekî weke birêz Şêx Alî tam nas dike, rewşê tam nas dike û zane çi diqewime. Û siyaseta wî jî yanî siyasetekî di vê demê de ew zilam dişopîne yanî di xwe de di xwe de xwe rexne dikin. Di xwe de di hundirê xwe de xwe rexne dikin li hember vî waqeyê ku Rojava tê re derbas dibe. Yanî û xêrî wî jî hene di hundirê Encûmana Niştimanî Kurdî de. Ne razî ne. Yanî yekî weke birêz Şêx Alî, yekî weke birêz em bêjin Nesrudîn Îbrahîm û her wiha çendekî din hene. Yanî ev hazir in biçin koalîsyonê re bidin bistînin koalîsyonê ku piştgiriya DAIŞ'ê dike. Hazir in ev ne amade ne bêjin wele em şirîkê koalîsyonê ne. Ê vaye koalîsyon bi got yanî piştgiriya DAIŞ dike, DAIŞ jî tê îrada gelê Kurd tune dike. Tiştê ku li Şengalê kirê bi encûmana Kurdî de bila dengê xwe derxistan. Ma ne eynî ew dijmin ye. Ma ev însan ne razî ne. Ev razî nabin. Lê feqet ji wan jî tê xwestin helwesta xwe tam zelal bikin. Helwesta xwe aşkere bikin. Îro rola meclîsa nema. Îro rola partîtê tenê nema. Îro rol rola pratîkê ye. Roja emel e. Û tu çiqasî kanî di nav vê civakê de xizmet bikî. Îro ne civak tenê tenê tu dixwe di nav de venê. Îro mewzî lazim e. Îro piştgiriya mewziya lazim e. Îro destekdayîna xwe hêza ku şer dike, berxwedanê dike, ê te diparêze. Ev destek ji bo van lazim e. Ev ê bi xwe hewar dikin, sîleha dixwazin, îmkana dixwazin, ê sîlehê giran dixwazin, kaşifil elgam dixwazin, her wiha tiştên dîtir in yanî ev tiştên eskerî ne. Ê ev jî ji xwe re yanî wane dûr niştine dûr dûr ê wala dibêje em nûnerê Kurdê Rojava ne. Tu ne nûnerê Kurdê Rojava yî. Tu nikanî nûnertiyê Rojava bikî. Partiya Encûmana Niştîmaniya Kurdî em ji bîr dikin jî carna çapemenî tîne bîra me re. Em îro ne bi ne vana li bi hev kevin em hevdin rexne bikin. Em îro em amade ne em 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 amade ne bi hev re kar bikin, em bi hev re bixebitin. Yanî bi vî tonî bi vî siyasetê ez nikarim bêjim wele em em ê Kurdistanekî çêkin. Xwe vedinin Kurdistanekî çêkin. Ema tişt di emel de tune ye. Xelkê xwe bi rêxistin kiriye, xelk xwe diparêze, avaye be Kobanê berxwedanê dike, Kobanê şer dike, Kobanê ban dike. De bila daxiyaniya bidin derbarê Kobaniyê de. Bila daxiyaniya bidin derbarê Til Hemîs û Cezayê de. De bila daxiyaniya bidin derbarê berxwedana ku li Şengalê tê kirin ye. Hinek mamoste hinek daxuyaniyên şexsî ji aliyê endamên partiyên beşdarî Îtîlafê ê Kurdî de hebûn dihûnî li ser Facebookê ewana belav kiribûn digotin yanî YPG nikare berxwe bide YPG berxwedaniyê nake YPG bi tu carî berxwedaniya wê tune li we gundina û milet hemû bûye armanc û rewş xerab e û waye waye bebû şîwayî yanê dabûn diyarkirin. Gelo tiştekî we heye yanê YPG bi carekê lê va şehîdna çawa ne em dibîsin heta niha şehîd ji YPGê ne ne ku ji milet in yanê ê ku şehîd bêtir ji YPGê hatine dayîn çawa va nizanim yanê hinek nakokî heye çawa va tişta tê bikaranîn Kesayetiyên siyasî vê gotina bikin. Ev gotin gelo di berjewendiya DAIŞ'ê de ye ya xwe di berjewendiya kê de ye û dawe dikin dewletî Tirkiye alîkar bê, cêşê Tirkî alîkar bê yanî çawa alîkar bê cêşê Tirkî û jî dibêjin artêşa Tirkiyê hewkarî dike ne ku wê alîkariyê Kurdan neke. Êdî bi rastî ke ev kesê ku va gotina dibêjin û bi vê zihniyetê nêzîk dibin, ew destê wan li qilama Şengalê de jî heye. Kî dibe bila bibe. Çi kes dibe bila bibe, ew destê wan di qetilama Şengalê de heye, destê wan di nava mezerê ku DAIŞ derheqê gelê me de dike heye û ew bi xwe jî ew bi xwe jî Sîfa kurdiyê nikane rake. Sîfeta kurdiyê, sîfeta exlaqa miletiyê nikane rake. Yanî ev siyasetekî bê exlaq ji aliyê wan de tê kirin. Ez dikarim vê bêjim. Paşê ji bo aliyê navnetewî di vê dawî de tê gotin John McCain û çend kesê din jî dibêjin ji bo li Sûriyê em bikaribin rolekî baş em bibînin ji bo lêdana DAIŞ'ê Dibe ku em li gel aliyê kurdî ew aliyê kurdî feal li ser erdê waqe yanî meqseda wan YPG ye. Dibe dibe ku em li gel artêşa azad em van piştgirî bikin. Gelo tiştekî we çêbe win çawa dibînin gelo YPG wê amade bê an yanî hikûmeta Rojavayê Kurdistanê di wê barî de di aliyê dîplomasî li gel welatên derve ta çi astekî Wê bikaribê rola xwe bibînê. Baş e, yanî em baş dibînin. Yanî dema civaka navnetewî li hember li qarşî van vê civaka navnetewî gelek qetil'am û gelek mesele hatine kirin û ev sê sal in şerekî bênavber li hember Rojava tê kirin. Lê ema hemî bêdeng in yanî bêdeng bûn, ker bûn yanî nedixwastin xwe bidine hundir çi dibe çi nabe. Lê piştî ku meseleya qetil'ama sedsalê li Şengalê rû da, li ser vê qetil'amê demîra demîra civaka navnetewî jî liviya. Van xwestin çarakê bibînin ji vê meselê re, çimkî. Diyar e. Pêwendî hat birîn. Li gel mamoste Xerîb Hiso. Ha mamoste tu dewam dikî? Fermo fermo dê a naka baş dê fermo. Çimkî di vê alî de me got tenekê ji dest zemanet gerek in, hevdîtinê ku çêbibin, danûstandinê ku çêbibin, ne tenê hevkariyeke eskerî ser re sîleh û ez îrada xwe teslîme derve bikim. Na, bila şaş nê fehmkirin ku derve îrada min ê siyasî qebûl bike û hetanî ku em kanibin hev re gavan bavêjin. Belê. Daxwazinê yanê daxwaza we dawiyê ji rewşenbîrê Kurd, ji ragihandvanên Kurd, ji aliyên Kurdî, ji gelê Kurd daxwaza we çi ye? Elo. He mamoste fermo berdewam ke. Min got daxwaza we dawiyê ji rewşenbîrên Kurd, ji aliyên Kurdî, ji gelê Kurd yanê ji bo ku weko piştîwaniyekî mezin ji bo Kobanê, ji bo Rojavayê Kurdistanê win çi dibêjin? Kar û barê xwe de ye. Her kes di nava erkê xwe yê netewî de tekoşîn dike, dixebite, berxwedana xwe dike. Lê bangawazî ji bo gelê me yê Bakur, ji bo gelê me yê Başûr, ji bo gelê me yê Rojhilatê Kurdistan va bangawaziyê dibînin, dibîsin û rojane dişopînin û şerên giran û berxwedana ku li hember vî şerî tê kirin her kes jê agahdar in. Lê gorî ku tê xwestin, gorî wezîfeyên ku erkên netewî ku ser milê her însanekî kî kane çi bike, rêz ji wan vekiriye. An bangawaziya Kobanê dîsa dest pê kiriye, dîsa Kobanê bangawazî dike. Mesele ne tenê beşe, bi hemû îmkanê ku çi te îmkan dest wan de tê wesandin bila bê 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 texsîr derbas bibin. Saha vekiriye. Heta rewşenbîrê ku li perçeyên Kurdistanê dîtin, yanê giranî bidin vê berxwedanê, giranî bidin Rojavayê Kurdistanê, giranî bidin li ser Kongra Netewî ya Kurdistanê ku kongre çêbibe, Kurd bêne cem hev di. Bila hinekî qelemê xwe tûj bikin, bila hinekî qelemê xwe bilbînin, bila zimanê xwe bilbînin, bila fikrê xwe wine ser hev di. Baş partiyên Kurdî jî tê xwestin. Dengê rojane ji Partiyê Kurdî li Bakur, Başûr, li Rojhilat ji wan jî tê xwestin. Saziyên navnetewî yanê çima destekê nadin? Ji çi ditirsin? Çî kêm e? Yanê di welatekî din de wê her tiştê re pêşkêş bikirana. Heta dît hinek Kurd jî wisa ne. Di welatekî din de her tişt pêşkêş bikirana. Ema îro miletê me di nava şer de ye. Miletê me di nava topa de ye. Miletê me di nava di nava berxwedanekî dîrokî de ye. Îcar em gereke piştgiriyê bikin. Her kes cihê xwe de gereke piştgiriyê vê vê berxwedanê bike. Ne we nabe nabe. Fersendekî din ji Kurdan re nê. Yanê Xwedê neke Kobanê têk biçe. Qîmeta qîmeta Rojava, Bakur û Başûr çi ye? A Başûr kete Başûr kete şer nikanî parastina xwe bikira. Dostên Başûr bila kêlekê nesekîn. Ya xwe vada. Partiyên Encûmena Netewî jî ji kêleka Başûr re diya. Dema kanikî tiştekî bêjin. Ema îro Başûr jî Kurdistan e. Bakur jî Kurdistan e. Rojava jî Kurdistan e. Îro ji dixwazin ji Rojava de ji Kobanê de dest pê bikin dîsa. Dîsa ewilê xwe û cebilxana xwe û şerê xwe derve Kobanê kirine. Kobanê Ji bo me Kurdistanê hemiya Şengal e. Em naxwazin weke Şengalê mezgera û qetil'am çêbibe. Îro ji bo Şengalê çi qasê îmkan ji bo Şengalê hatine bikaranîn ji bo ku Şengal rêzgar bibe. Çi gamê temen bidin. Îro temenê ku em kesî ve bidin em hîro bidin. Lê em çi ewî dibe bila bibe ev êrîşên DAIŞ'ê bi ser nakevin. Bale me îrada xwe siyasî xurt e. Bale me Bawerî heye, bala me li ser xet û felsefa siyaseta rast dimeşin, ser xeta şehîdê xwe dimeşin, ti carî ketin tune. Lê ketin a dijminê gelê Kurd e, ketin a DAIŞ'ê. Zor zor spas Mamosta Xerîb Hiso nûnerê Rêveberiya Xweseriya Demokratîk yê Rojavayê Kurdistanê li Herêma Kurdistanê we derfetek da me em wekû POK Media me hevdîtinek bi we re pêk anî li ser rewşa dawî ya li Kobanê û ya li Rojavayê Kurdistanê em bi hêvî ne Guhdarvanên me jî bikaribin bi başî guhdar bikin, hinek encam ji wê daxuyaniyên birêz Xerîb Hiso bigirin û eva ji bo Yekitiya Netewî bi taybet ragihandvan û rewşenbîr û siyasetvanên me yê her çarperçeyê Kurdistanê. Zor spas mamoste ji we re. Em jî we spas.